ما في تصوير غير للاعلاميين بس. نريد الطلعة من المخيم تحت هالحالة. المساجين كمان المساجين، احنا بدنا نطلع من المخيم. لا حفورات، لا حليب، لا غاز، الخيم طافن، يعني هذا ضمير انساني. Niha di Rojava de sê kampên me hene, kampên jinên DAIŞî, kesên malbatên DAIŞî tê de ne. Sê kamp in, yek milê Kobanê dikefe li Eyn Îsa, ê dîtir milê Hesekê dikefe di holê de, ê sî jî milê Dêrikê Roj dikefe, li Girê Reş li kampa Roj dikefe. Sê kampê ji xwe marûf in, kampa Eyn Îsa, kampa Hol, kampa Roj. Ev her sê kamp girêdayî nî di Rojava de ê kesên malbatên DAIŞî tê de ne. Tabî di hundirê wê de qismek jî lehceyên Iraqî û nezihên Sûrî jî tê de hene. Xeterî wan tabî di hundir de jî heye û derve de jî heye. Xeterî çi wate tê dayîn de niha di kampa de halê hazir wek hesbe hene di nav de. Di taybet kampa Holê de na mijar piranî ev demê dawî mijar bûye kampa Hol. Ji ber kampa Holê de niha hesbe çêdibe, ev seytare nikarin înî hêzê ew qas înî ew me jî nîne hêzê me nîne ku em ser bikin seytare bikin. Ji ber ev ji çi tê jî cilê wan ê reş, nîqabê wan her kes yanî tu dikevî nav kampa de niha mînak em bêjin di kampa roj de heger xeterîk çêbibe em dîrek me ferq dikin an de em dizanin kê xeterî çêbûye kê xeter e kê ne em di kampa holê de cilê wan ê reş, nîqabê wan hesbe çêdibin, di kampê de kuştin çêdibe, rev jî çêdibe, şewitandina xeyma çêdibe. Ev ti jî çi tê hesbe ye, hesbe wek polîsên ku DAIŞ'î ê jin di kampa de ye. Kesên ku ji derve jî demê ji Bahozê derketine hatine, kesên ku taybet hatine di kampê de wek gurev wek gurev dane wan ku ji te biçin di kampa de pirsgirêka çê bikin, di kampa de hesbê xwe çê bikin, karê xwe dewam bikin. Sedemê ku em nedikarin tesbît bikin û wan bigirin Cilê wan e, rengê wan e reş, nîqab e, serçavê wan girtine. Tu dikevî nav muxeyema, giştî cem hevdu kom bûne, gel hevdu kom bûne. Tu nas nakî kî kijan e, kî çi cinsî ye yanî. Tu nas nakî ku yanî kijan kes kî ye, kijan kes çi cinsî ye. Yanî hetanî ku ev mehkeme bê çêkirin an de çareserî bi wan re bê dayîn, vegerin welatê xwe, bên mehkemekirin an de li vir bê mehkemekirin, bi şiklekî serî gerek bê çêkirin. Ev jî Yanî berpirsyartî her welatî ye. Ji ber 35 welatî li vir kom bûne. 35 cinsiyet in teqrîben 53 53 cinsiyet li vir kom bûne. Yanî hema tu bêjî ji hemî cinsiyet e. Piranî wan jî Ewropî ne. Piranî wan Ewropî ye ji bo wê mecbûr e her welatek her welatek gerek bê alîkar bibe. Berpirsyartî ser piştî wan giştî alîkar bin, alîkarî bidin kampê, bi me re alîkar bin, vegerînin welatê xwe. Hemî hikûmetên ku derve gerek li hev dirînin çareserîkî bên dayîn yanî îdara zetî heta kengî î ber xwe bide, îdara zetî î çi tehemûl bike. Yanî ji xwe Rojava heta ni rast em bêjin wek şer DAIŞ xilas bû ama nî DAIŞ di Rojava de di kampa Holê de yanî xwe ji nû ve ava dike yanî xeterîkê dîsa bê çêkirin yanî DAIŞ î dîsa derkeve. Ev rastî yanî yanî girêdanbûna jina heta niha bi Bexdadî ve heye yanî ev jin ewqas pê ve girêdayî ne yanî kesên ku zilamê çawa bibin.